Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em îro dîsa di bernamaka nû de bi hev re ne. Înşallah em ê îro ji peyvên piçûk peyva nehemîn bi hev re bixwînin. Peyva nehemîn jî temaşevanê ezîz ku pêşî em bêjin di heqê li mêjê de ye. Lê belê di heqê wextê li mêjê de ye. Yanî Xwedayê Teala li mêjê çima di van her pênc wexta de emir kiriye? Em çima di wan her pênc wexta de dikin? Înşallah em ê hikmetê vê nakê bixwînin. Ev peyva nehemîn piçekî dirêj e, înşallah em ê di sê bernameyê xwe de vê peyva nehemîn bixwînin. Îro înşallah em ê dest pê kin. Peyva nehemîn, Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahî hîne tumsûne we hîne tusbihûn we lehul hemdu fîssemawatî wel ardî we eşîyen we hîne tusîrûn. Ey birader, te ji min hikmetê texsîsa limêjê bi van pênc wextê mueyyen dipirsî. Ji wan hikmetên wî yê gelek zêde, bi tenê ez ê îşaret bi aliyekî ve bikim. Belê, wextê her limêjekî çawa serê înqilabek muhîm e, Wiha renge eynika teserûfek ezîmê îlahî ye. Yanî nexwe wextê her limêjê wextê her limêjê serê înqilabeka muhîm e. Înqilab çi ye? Yanî ew gorandin. Nexwe hinek îş û karê muhîm di wî wextî de çê dibin. Eynî wisan jî eynika teserûfa ezîmê îlahî ye. Yanî hinek navê Xwedayê Teala teserûfa Xwedayê Teala, Di wan wexta de zêdetir tê xuyan û di wê teserûfê de îhsanatê kulliyê îlahî nîşan dide û di wan wexta de dîsa di wan her pênc wexta de hinek îhsanê Xwedayê Teala yê ku mezin in, kullî ne, ew jî zêdetir di wan wexta de têne nîşandin. Ji ber wê di wan wexta de emir zêdetir hatiye kirin bi wê limêja Tesbîh û tezîme şikr û hemd e ji Qedîrê Zulcelal re di muqabil wan nîmetê bêhîsabê kom bûne di nav du wextan de. Yanî di nava her du wexta de, mesela di nava nîvro û di nava esir de ew nîmetê bêhîsabê ku kom bûne Xwedaya Teala wan nîmeta li wir de dide me. Hinek însan belkî bêjin ka çi nîmet di nava nîvro esir de em li mala xwe rûniştine. Temaşevanê ezîz, dîtin ne nîmetek e. Xwedayê Teala her daîm dike ku em dibînin. Ku vêga Xwedayê Teala mesela înayeta xwe bibire, Xwedayê Teala nehêle an tecelliya navê wî nakê were neqetandin, em nikarin bibînin. An mesela em bîn distînin. Ew bîn ne nîmetek e, Xwedayê Teala pozê me xuliqandiye. An em karin xeber din, ev xeberdan ne nîmetek e. Yanî weka vînakê bi hezara nîmet Xwedayê Teala her her daîm dide me. Ji bo ku di nava wan her du wextê li mêjê de ew nîmetê wisa saf û gelek hene, Xwedayê Teala wan nîmeta daye me, ji bo ku em di wan wexta de Xwedayê Teala tesbîh û tazîm bikin û şikr û hemd jê re bikin. Eger dixwazî vê maneya kûr û hûr perçekî fehm bikî, Lazim e pênc noqta bi nefsa min re guhdarî bikî. Ji bo vê heqîqetê em baştir, xweştir fehm bikin, înşallah Hezretî Ustad ê pênc noqta ji me re bêje, di vê bernama xwe de em ê çar noqta bi hev re bixwînin. Noqta yekemîn, Me'na li mêjê tesbîh û şukr e ji Cenabê Heq Teala re. Temaşevanê ezîz, ku hinek ji me pirsin bêjin ka me'na li mêjê çi ye? Me'na li mêjê tesbîh û şukr e. Tesbîh subhanallah, şukr jî kelîma şukrê elhamdulîllah e. Tesbîh û şukr e ji Cenabê Heq Teala re. Yanî li hember celala wî bi qewlê xwe, bi fi'la xwe bêje subhanallah, teqdîs bike. Li hember celala Xwedayê Teala bêje subhanallah, Xwedayê Teala teqdîs bike, wî paqij bike, bêje ya Rabbî, qasekî din Hezretî Ustad bêje, yanî ji temamê wan fikrê batil, ji temamê wan xiyala, ji wan weswesa tu paqij î, tu dûr î, tu munezeh î. Hem di muqamil, di muqabil kemala wî de bi lefzê xwe, bi emelê xwe bêje Allahu Ekber tezîm bike. Allahu Ekber jî, tezîm jî yanî mezinkirin. Meriv bêje Allahu Ekber, kes ji te meztir tune, ya Rabbî en mezin tu yî. Hem li hemberê cemala wî bi qelbê xwe, bi zimanê xwe, bi bedena xwe bêje Elhamdulillah şukur bike. Nexwe tesbîh û tekbîr û hemd weka toximên limêjê ne. Ji ber wê ye. Di herekat û zikrê limêjê de evan her sê tiştan li her derî peyda dibin. Yanî ev tekbîr û tesbîh û tezîm, Subhanellah, Elhamdulillah, Allahu Ekber weka toximê limêjê ne. Ji ber wê ye ku Xwedayê Teala emir kiriye di nava limêjê de jî li gelek ciya de, li gelek hereketa de ew tesbîh derbas dibin. Subhanallah derbas dibe. Li rukû em dibêjin Subhane Rabbiyel Ezîm. Li sicdê em dibêjin Subhane Rabbiyel Ala. Û di nava Fatîhê de em dibêjin Elhamdulîllah. Û ji xwe li her hereketê xwe de em dibêjin Allahu Ekber. Nexwe ev her sê kelîme nexwe mana wan ê ka bela ku mezin e. Di nava limêjê de li gelek ciya de ev kelîme, ev peyv têne gotin. Hem ji ber wê ye ku piştî limêjê bi niyeta tekîda manaya wê van kelîmatê mubarek 33 caran têne tekrarkirin. Çima mesela tesbîhat sineta Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam çima sineta wî ye? Nexwe ji bo ku Yanî piştî li mêjê ji bo ku ew mana li mêjê were teekîdkirin, bibe bi qewet yanî meriv bêje erê me li mêjê de wan kelîma got, piştî li mêjê jî dîsa her kelîmakê 33 caran, Subhanallah 33 caran, Elhamdulillah 33 caran, Allahu Ekber 33 cara meriv tekrar dike. Mana li mêjê bi van xulasa tê tekîdkirin. Noqta duyemîn, Em hatin noqta duyemîn. Mana îbadetê ev e ku evd li dergahê Xweda qusûrê xwe, ecz û fiqra xwe bibîne li ber kemala rubûbiyetê û qudreta samedanî û rehmeta îlahî bi heyret û muhebbet here secdê. Temaşevanê ezîz li noqta yekemîn de behsa mana li mêjê kir. Li virê jî mana îbadetê. Îbadet yanî firetir e. Gelek tişt hene ku dikevine nava îbadetê. Hec jî îbadet e, rojî jî îbadet e, limêj jî îbadet e, zikir jî îbadet e, sedeqe jî îbadet e. Carna devbikenî jî dibe weka îbadetê. Ku meriv ji bo Xwedê mesela tebessûmekê ji însanekî re bike, ew jî dibe ku ve îbadet. Yanî mana îbadetê çi ye? Ku evd li dergahê Xweda qusûrê xwe, ecz û feqra xwe bibîne, yanî bêje Xwedayê Teala min şandiye vê dinyayê û ew qadir e, ew xeniyê mutlaq e, kes jê zengîntir tine, kes jê bi qewettir tine û ez jî bi ecz im, yanî qewetam tine, ez feqîr im, tiştekî min tine, li ber kemala rubûbiyeta wî û qudreta samedanî û ruhmeta îlahî bi heyret û muhebbet here secdê. Yanî dîsa di nava limêjê de bi heyret û muhebbet here secdê. Yanî saltaneta rubûbiyetê çawa îbadet û îtaetê dixwaze, qudisiyeta rubûbiyetê paqijiya wî jî dixwaze ku ebd qusûrê xwe bibîne, îstîxfar bike û Rebbê xwe ji hemû kêmasiyan pak û muberra bike. Me goya bêje Subhanallah wî teqdîs bike yanî ji hemû kêmasiyan Ji hemû kêmasiyan wî pak û muberra bike û ji efkarê batilê ehlê dalaletê munezzeh û muella bike û ji temamê qusûrên alemê muqeddes û muerra bike û bi tesbîh û Subhanallah vana îlan bike. Yanî van mana bi Subhanallah îlan bike. Nexwe temaşevanê ezîz meriv çiqa van mana bixwîne, meriv Quranê bixwîne, meriv tefsîrê Quranê bixwîne, Ev mane yekcar di nava limêja meriv de bi înşallah şîn dibin, mezin dibin. Wextê ku meriv bêje Subhanallah nexwe ev mane gere werine bîra meriv. Meriv bêje Ya Rabbî tu ji tamamê efkarê batilê ehlê dalaletê yanî ew ehlê dalatê ku efkarê fikrê wan î batil hene di heqê te de tu ji wanêka munezzeh û muella yî. Û ji temamê qusûrên alemê tu muqeddes û muerra yî. Mana Subhanallah nexwe ev e, Ya Rabbî tu ji temamê hemû kêmasiyan pak û muberra yî. Wextê meriv bêje Subhanallah nexwe meriv van mana qest dike. Hem kemala qudreta rubûbiyetê jî dixwaze ku ebd zeîfiya xwe û aciziya mexlûqatan bibîne li pêşiya berhemên ezameta qudreta samedanî bi ecibandin, bi heyret bêje Allahu Ekber, bi xuzû'ê here rukû'ê û li dergahê wî bike îltîca, tewekula xwe bide ser pê, bike îstîxna. Hem xezîna rehmeta bêdawîna rubûbiyetê dixwaze ku ebd îhtîyaciya xwe, fexr û îhtîyaciya temamê mexlûqatan bi zimanê sual û duayê îzhar bike. Yanî gere bi zimanê diayê. Erd li ber wê zengîniya Xwedayê Teala, li ber rehmeta wî bêdawîn, rehmeta wî bêpaşîn, li ber wê xizîna rehmeta wî bêpaşîn, Xwedayê Teala dixwaze ku evd îhtîyaciya xwe, feqîriya xwe û îhtîyaciyên temamê mexlûqatan bi zimanê duayê îzhar bike û îhsan û în'amatê Rebbê xwe bi şukr û senayê û bi elhemdulîllah, bi elhemdulîllah îlan bike. Piştî ku feqîriya xwe dî, piştî ku îhtîyaciya xwe û îhtîyaciyê temamê mexlûqatan dî û pişt re ku dî temamê wan îhtîyaciya û lazimatiyan jî têne cî, Xwedaya Teala wan dişîne, bi elhemdulîllah jî çi bike? Hem şikra xwe hem şikra wan mexlûqata jî bike. Îlan bike. Nexwe ef'al û eqwalê limêjê yanî ew hereket û ew tiştê kelîmên nava limêjê de meriv dibêje van maneyan di xwe de dicivînin. Nexwe di nava wan kelîma de, di nava wan peyvan de ev mane hene û ji ber wan e ku ji aliyê Xweda ve wan kelîman hatine danîn. Nuqta sêyemîn, Çawa însan ji alema kebîr re, Ji alema mezin re mîsalek musaxer e û Fatîha Şerîf ji Qur'ana Ezîmuşşan re tîmsalek munewwer e, eynî wisan limêj limêj jî çiqas enwaê îbadetan hene ji wan re fêhrîstekî nûranî ye û wan îhata dike û çiqas esnafê mexlûqatan, çiqas sinifê mexlûqata, çeşîdê mexlûqata hene ji îbadetê wan ê muxtelîf re xerîtekî qudsî ye. Bi aliyê wan ve îşaret dike. Yanî li hinek hedîsa de, hinek ciya de tê gotin mesela dibê Fatîhe, Fatîhe ji Qur'ana Ezîmuşşan re tîmsalek munewwer e, weka Qur'anê bi qîmet e. Mesela hinek mexlûqat hene îbadetê wan cuda cuda ne. Yanî her mexlûqat an jî hinek îbadetê însana jî cuda cuda ne, ne ji hevê ne. Yanî îbadet saf in lê belê limêj, limêj weka Fatîhe çiwa Quran di Fatîheyê de dicivî be, limêj jî wisa temamê wan îbadetê wan mexlûqata û temamê çeşîdê îbadeta di xwe de dicivîne. Mesela weka çê temaşevanê ezîz rojî îbadet e, çeşîdekî îbadetê ye. Wextê însan diçe ser limêjê nikare tiştekî bixwe. Yanî wî wextî weka ku rojî bigire. Hec îbadet e, diçin li dora beytê digerin tewaf dikin. Hec îbadet e, yanî însan wextê diçe ser limêjê dibê ya Rabbî berê min li qubla şerîf. Yanî berê xwe dide wê qibla şerîf, berê xwe dide beytê, beytullahê, Weka ku yanî mana hecê jî piçekî tê de heye. Wextê însan ji xwe limêjê dike û rojî me got hem rojiya bedena xwe hem jî rojiya mesela xeberdana xwe nikare ser limêjê xeber de. Yanî hine van çeşîdê îbadetê din jî limêj di xwe de dicivîne. Nuqta çaremîn, çawa wan mîlê saetê heftane. Ew ê saniyê wê, deqê wê, saetê wê, rojê wê dijmêrin, yek li yekê mêzek dike, yek mîsala yekê ye û yek hukmê yekê digire. Temaşevanê ezîz, bêga Hezretî Usta li vir de mîsaleka piçekî xerîb bide, înşallah em dîna xwe baş bidine virê, em vê mîsalê fehm bikin, em ê qîmeta piçekî hikmeta ku çima em di wan wexta de li mêj dikin, înşallah em ê wê jî fehm bikin. Yanî li vir de dibe çi? Çawa wan mîlê saeta heftane, çawa ku ev saeta distê me mesela 24 saeta dide nîşandan, sê mîlê wê hene, yek saniyê, yek deqê, yek jî saetê dide nîşandan. Em ji xwe re vêga xiyal dikin saeteka heftane heye, saeteka heftiya heye. Yanî ew saet heftiyê dide nîşandan. Wextê ku dagere bi temamî heftiyek e. Û mîlekê wê nakê dîsa saniyê dide nîşandan, mîlekê wê deqê dide nîşandan, mîlekê wê nakê rojê dide nîşandan, mîlekê wê jî heftiyê dide nîşandan. Ew mîlê wê tev weka hev in, mîsalê hev in, li hev mêze dikin. Ne wisa di hukmê hev de ne, tev weka hevê ne, lê belê çi ye sur'eta wan ê ka ne weka hevê ye. Eynî wisan ev alema dinyaya ku saetek mezin e ji Cenabê Heq Teala re. Ev dinya jî weka saeteka mezin e ji Xwedayê Teala re. Dewerana şev û rojên wê weka saniyên wê ne. Yanî şev û roj di vê dinyayê de di ku dinya saetek be ji Xwedayê Teala re, şev û roj weka saniyê ne. Û wan salên wê deqên wê dijmêrin. Sal weka deqan e û wan tebeqatê umrê însanî saetên wê dijmêrin. Yanî însan umrê însan weka ku 60 sal, 70 sal, 100 sal ew jî saetên wê saeta dunyewî dijmêrin. Û wan etwarê umrê alemê ku rojên wê dijmêrin yek li yekê mêze dikin, yek mîsala yekê ye û yek di hukmê yekê de ye. Mesela zemanê şevaqê yanî me got ku dinya saetek be, Mesela roj weka saniyê ye. Vêga em ê di wê saeta dunyewî ya mezin de em ê di wan mîla birên. Çawa ew mîl me got di hukmê hev de ne, hev tînne bîra meriv weka hevê ne, mîsalê hevê ne. Mesela me got şev û roj weka saniyê ne. Îşte sal weka deqê ne. Tebaqatê umrê beşer weka saetê ne. Vêga zemanê şevaqê, zemanê şeveqê heta rojavîtinê mîna dema ewilê heyamê buharê ye. Nexwe ew zemanê limêja şevaqê di salê de weka çi ye, çi tîne bîra meriv? Ewilê buharê tîne bîra meriv. Weka ku buhar hêja nû hatibe ew limêja şevaqê wê tîne meriv bîra meriv. Hem mîna wextê însan dikeve rehmê rehma dayika xwe. Yanî di heyata însan de çi tîne bîra meriv? Weka çi ye? Wextê şevaqê weka çi ye? Weka ku însan nû dikeve rehma dayika xwe. Hem mîna roja ewil ji her şeş rojê, rojê ku erd û esman tê de çêbûne û wan tîne hişê meriv. Yanî dîsa li mêja şevaqê çi tîne bîra meriv? Xwedayê Teala dibê erd û esman di şeş roja de ava kiriye, xulq kiriye. Yanî di kaînatê de jî ew li mêja şevaqê ji wî şeş rojî roja ewil tîne bîra meriv, tîne hişê meriv û wan şûûnatê îlahî ji meriv re îxtar dike. Yanî malûm e di kaînatê de çi bibe bi Xwedayê Teala dibe. Yanî Xwedayê Teala wan dike. Şûûnatê wî nake jî ew in. Nexwe mesela di biharê de, serê biharê de Xwedayê Teala çi dixuliqîne, çi dişîne, çiqas fêkî, çiqas dar, çiqas çîçek, çiqas delalî, çiqas xweşî hebin, tamamê wan Xwedayê Teala dişîne, dixuliqîne. Wextê li mêja şevaqê nexwe ew şûûnatê Xwedayê Teala, ew îş û karê ku Xwedayê Teala dike gere werine bîra meriv. An di limêja şevaqê de gere wextê ku însan ji hêja nû dikeve rehma dayika xwe ew wext were bîra meriv. Xwedayê Teala ji damlak av çawa ku wî însanî dixulqîne çêdike. Wî sin'etê ku weka mucîzekî ye Xwedayê Teala di nava dayika de însanekî, zarokekî çêdike. Gere ew şûûnatê Xwedayê Teala ji were bîra meriv. Û di kaînatê de vê kaînata mezin ku Xwedayê Teala di şeş roja de bi rojê Quranê xuliqandiye, dixulqîne, gere ew ji wan şeş roja, roja ewil were bîra meriv. Zemanê nîvro mîna nava mewsîma havînê ye. Nîvro jî havînê tîne bîra meriv. Temaşevanê ezîz, yanî wextê ku em van limêja bikin, gere ev tişt ku ev werne bîra meriv, yanî em ê zanin çima ku Xwedayê Teala di wan wexta de emir kiriye. Di wan wexta de çi hikmetê hebû nexwe wisa ye. Van tiştê mezin tîne bîra meriv ew wext ku meriv hingê li mêj ke. Wext zemanê nîvro mîna nava mewsîma havînê ye. Hem mîna kemala ciwaniyê ye, hem di umrê dinyayê de mîna dewra xulqetê însan e û wê îşaret dike wan tecelliyatê rehmetên wê çaxê û fuyuzat û nîmetên wê demê tîne bîra meriv. Zemanê esrê jî mîna heyamê payîzê ye. Mîna payîzê esr jî mîna wextê pîrîtiyê ye. Deh salê de weka payîzê ye, di umre însan de weka pîrîtiyê îxtiyariyê ye, hem mîna esra seadeta pêxemberê axirê zeman eleyhîsselatu wesselam. Yanî di kaînatê de jî weka dema pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam e, wê esra seadeta wî ye. Ew li mêj esr wê tîne bîra meriv û şûnatê îlahiyê wê çaxê û în'amatê rehmaniyê wê demê tîne bîra meriv. Zemanê mexrebê jî di paşiya heyamê payîzê de, di paşiya heyamê payîzê de ğurûba gelek mexlûqatan, temambûna mîadê wan, hem wefata însan, hem xirabûna darê dinê di ewilê qiyametê de dixe bîra meriv. Û tecelliyatê celalî nîşan dide û beşer ji xewa xefletê hişyar dike. Wextê Îşayê jî çawa vê alema tarî û zilûmat temamê berhemê alema rojê bi kefenê xwe yê reş vedişêre, çawa alema tarî û zilûmat wextê Eşayê temamê berhemên alema rojê bi kefenê xwe yê reş vedişêre, hem heyamê zivistanê bi kefenê xwe yê spî rûyê erdi erda mirî çawa dinixêfe? Hem wan însanên wefat kirine, berhemê wan ê baqî jî bi ketina binê perda nîsyan û jibîrkirinê çawa wefat dikin, hem ev darê îmtîhanê darê dinê çawa temamî tê girtin vana îxtar dike. Teserûfa teserûfatê celaliya Qehharê Zulcelal îlan dike. Temaşevanê ezîz wextê eşayê jî van mana tîne bîra meriv. Wextê şevê jî, wextê şevê, malûm e li mêja şevê heye ku ca dibe tehecûd, hem zivistanê, hem gorê, hem alema berzaxê bi meriv dide fehmkirin û ruhê beşer çiqas hewceyê rehmeta Rehman e tîne bîra meriv û li mêja şevê yanî li mêja tehecûdê di şeva qebrê de, di nava qebrê de, di zulûmata berzexê de çiqas ronayîkî lazim û elzem e bi meriv dide zanîn, meriv îqaz dike û di nav temamê înqilabata de nîmetên Cenabê Mun'îmê heqîqî, nîmetên wî yê bêjimar îxtar dike û ew zat çiqas musteheqê hemd û senayê ye îlan dike. Sibeya duyemîn jî me ji limêja sibê, limêja şevaqê dest pê kiribû heta limêja eşa em hatin, îca piştî limêja eşa ew sibeya duyemîn, ew limêja şevaqa ku hêja nû tê, ew çi tîne bîra meriv? Gere çi bîne bîra meriv? Siba heşrê dixe bîra meriv. Yanî ku temamê însan, temamê însana mirine, ku qiyamet rabûye, kaînat xirabûye, Ew li mêja şevaqê ya diduwa jî çi tîne bîra meriv? Şevaqa heştê tîne bîra meriv. Belê siba vê şev û bihara vê zivistanê, siba vê şevê û bihara vê zivistanê çiqas lazim û qet'î ye, me'qûl e, siba heşrê jî ewqas qet'î ye û me'qûl e. Yanî çawa ku îro bi şev e ê şevaq jî were, hingê. Ev dinya jî piştî vê dinya jî înşallah yê heşr jî were. Nexwe her wextekî ji van pênc wextan çawa serê înqilabek muhîm û înqilabê mezin nîşan dide, wiha reng e ji qudreta Samedanî re her wekî wan teserûfên ezîmê rojê jî îşaret dikin. Hem mucîzatê qudreta salê, hem a esrê, hem a zeman û dehrê û hedaya rehmeta wî dixe bîra meriv. Nexwe esil wezîfa fitreta însan û esasê îbadetê beşer wan limêjên ferzên qet'iyê deynê stûyê wî ne, hêjayê di van wextan de were edakirin û herî munasib e di van zemana de were bisazkirin. Temaşevanê ezîz me di vê bernama xwe de jî înşallah fehm kir ku yanî çima limêj di wan her pênc wexta de tê kirin. Yanî ev maneyê mezin, ev înqilabê mezin nexwe gere werine bîra însan di wan wextan de, wextê meriv wan limêja bike, meriv wan înqilabê mezin, wan teserûfê Xwedayê Teala, şûnatê Xwedayê Teala jî bîne bîra meriv, Bîre bîra xwe înşallah li li mêja meriv ê delaltir ve înşallah ê saftir bi pêş vare. Xwedaya Teala bike nesîbê me teva ku em heqîqetê li mêja li mêja heqîqetê heqîqeta li mêjê yanî ya weka ku weliyê Xwedê dikin yeka pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam kiriye em jî karibin li mêjeka wisa delal bikin wê heqîqetê têxine nava li mêja xwe. Bernama me li virê qediya. Heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.